Kobanê û gundê wê salên dirêj zilm û zor didîtin ji dest rejîma Beis û rejîma Esed. Carekê ji ber zilma giştî li serê gelê Sûriyê û carekê jî bi cudahî netewiya miletê Kurd. Li Kobanî ti carî serê xwe ji zilmê re danaxe. Di 14 Adarê 2004an li hember rejîma rabû serhildan. Paşê di Adarê 2011an bi hêz tevlî şoreşa azad û rûmet yê miletê Sûriyê bibû. Her wiha Kobanî û gundê wê di şer de gelekî êş û zehmetî dît ku em hêvî dikin Sûriya nû ji bo hemû gelê xwe û xelkê xwe Sûriya be. Em dibêjin Kobanî ji bo hemû gelê we ye. Em wek rêveberî û gel dest bi dest hev din bi rêveberiya nû re em ê dest bi avakirin û lêkirinê bikin. Em soz didin ku em di rêveberiya nû de xizmetî hemû kesan bikin û rast û bi dadperwerî kar bikin. Careke din spas ji we re rêz û hurmet.